Trafika hevdîtinên diplomatîk li Herêma Kurdistanê û gotûbêjên derbarê operasyona rizgarkirina bajarê Musulê di navbera perpirsên herêmê û şandeyên navdewletî de didûmin. Û ji bo amadekariya rizgarkirina Musulê ji rêxistina Daişê, ta niha gelek şande ji welatên bihêz di cîhanê de gihane Hewlêrê. Li barê vê operasyonê, sekreterê giştî yê Wezareta Pêşmerge Cebar Yawer eşkere kir ku plana rizgarkirina Musulê ji Daişê amade ye û tekezkir dê îsal rêxistina Daişê ji Musulê derkeve. Yawer di hevdîtineke rojnamevanî de got, plana operasyona Musulê, Çek û Cebilxane her wisa hêzên ku dê tevlî vê operasyonê bibin hemû amade ne. Û li gorî daxuyaniyên Yawer, texmîn hene di nêzîktirîn dem de operasyona Musulê bi beşdariya hêzên Pêşmerge, Artêşa Iraqê û hêza hevpeymaniya navnetewî dest pê bike. Têzanîn di heyama hefteya borî de gelek şandeyên pilebilind yên navdewletî ji Brîtanya, Almanya, Amerîka û Kanadayê gihane Hewlêrê û plana rizgarkirina Musulê li gel rayedarên Kurdistanê gotûbêj kirine. Operasyona rizgarkirina Musulê piştî vê tevgera diplomatîk nêzîk dibe. Lê ta niha tirêkeftin li ser qonaxa piştî rizgarkirinê di navbera aliyên siyasî de li Iraqê û Kurdistanê çê nebûne. Ku serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî gelek caran ji şandeyê navdewletî re gotibû. Di vê beriya rizgarkirina Musulê hemî alî li hev bikin. Da di pêşerojê de tinakokî di navbera aliyên siyasî de çê nebin.